Ev Huda El-Ettasî bû endama Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriyê û dît daxuyaniya dawiyê ya kongreyê bû, kongre îro ji xwe bi dawî hat. Tiştê balkêş çi bû? Divê Komara Erebî ya Sûrî bimîne, yanî Cumhuriya Erebî ya Sûriyê ku ev na daxwaza Kurdan e lê biryar dane ku weke xwe bimîne, yanî navê Erebî li ser bimîne. Dibêje Sûrî yek welat e û hemû awayên perçekirinê nayên qebûlkirin, red dike. Biryareke din jî ew e divê çek tenê di destê dewletê de bimînin. Biryara din divê artêşeke yekgirtî bê avakirin, nabe tu grûpeke çekdar li derveyî artêşa Sûriyê bimîne. Ev hinek biryarên girîng yên vê kongreyê bûn ku îro bi duh dest pê kir, îro bi dawî hat. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed li gel min e. Dilxwaz dem baş. Karvedana kesên Kurdên min got yanî hejmarek Kurd li wir bûn ne nûnerên Kurdan bûn. Dixwazim destpêkê vê bizanibim. Çi nerîna wan kesên ku beşdar bûne li ser vê daxuyaniya dawiyê ya kongrê hebû? Belê Dilboxîn. Kongre bi domahîk hat ku 600 kes tê de amade bû yan ji 600 kes hatibû vexwendin ji bo amadekirin de ji bo de kongreya diyaloga Sûriyeyê de amade bû ku em dizanin ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî daxuyaniyek belav kiribû ku ew di nava vê kongreyê de beşdar nabe ji ber ku ew nehatibûne vexwendin wekû tevgera siyasî tenê wekû kesayet hatibûne vexwendin. Ev kongreya îro wekû hate wekû hate behskirin di di gotara Hudel Etasî de ku amaje bo yekê kir li ser şeş beşan hatibû dabeşkirin li ser workshop hebûn ku guftûgo di navbera wan de hate kirin. Cihê amajekirinê ye dil bixwîn wekû Kurd wekû kesayetiyên Kurd di nava kongreyê de beşdar dibû her li gorî zanyarî me bi destê ew kesê ku me dîtî tenê çar heta pênc kesên Kurd di nava kongreyê de hazir bû. Kongre nûka bi domahî hat ew xalê giring yê ku Kurdan gelek tekez li ser dikir ku divîbû bi vî rengî were kirin ji ber ku Ne tenê wek em bêjin Ereb di nava Sûriyeyê de ne ku Kurd jî hene. Tekez li ser wê yekê dikirin ku divê navê Sûriyeyê ne Cumhuriya Erebiya Sûriya bê divê Komara Sûriya bê. Yanî ew gotina Erebî di nav de nebê lê di kongreyê îro de hate tekezkirin ku di îdî navê Sûriya bi fermî navê El Cumhuriya Erebiya Sûriya her weka Xwe dimêne gelek mijar hatine behskirin mijara giring di nav wan de ku êdî dê ka li ser destûriyayê Sûriyeyê were kirin. Li gorî hindek daxuyanî yan jî kesayetî ku di nava kongreyê de me dîtin behsa wê yekê kirin ku divê êdî mafê hemû pêkhateyên Sûrî di nava destûrê nû de were nivîsandin. Yanî li Sûriyeyê fûseyfûseyek heye ne tenê gelek kes di nava Sûriyeyê de hene çi pêkhate min çi wek bêjin kesayetî di nava Sûriyeyê de hene divê mafê wan kesa çi mafê ziman bê çi mafê keltûrî bê divê di nava destûrê Sûrî de were nivîsandin nabê dîsa nabê îdî ew kese bê maf bimînin di nava destûrê Sûriyeyê de. Di domahîka kongreyê de amaje bi wê yekê jî hate kirin ku îdî divê mafê jinan were parastin. Îdî rolê jinan di nava Sûriyeyê de nava dam û dezgehên hikûmetê de îdî were dîtin. Ji aliyekî dî ve ew rêkxistinên civaka sivîl divê îdî rolekî xwe yê baş bibînin di nava civaka Sûriyeyê de. Li ser xaleke dî dikarim amaje pê kirim, tekez li ser wê jî hate kirin ku îdî divê ew sizayên ku li ser Sûriyeyê hatibûn espandin divê ew siza jî werine hilgirtin. Kongre nûkanê domahîk hatiye dil bixwînin. Ew kesê ku di nava kongreyê de amade bûn biryara kemekê dî nav derkevine derve li vê derê me wan bişopînin bizanibin ew vê yekê çawa dibînin taybetî ev kesê Kurd yê ku di nava kongreyê de hazir bû bûn ku her çend de Kurda daxuyanî jî dabû ku ew beşdar nabû lê çend Kurdek beşdar bûn ez dixwazim bizanibin ewan helwêstê wan çi ye li ser vê yekê bi taybetî li ser. Tekezbûna wê li ser navê Komara Erebî ya Sûriyeyê ku îdî ew li ser vê yekê çi dibêjin ku beşdar bûn em dixwazin nerîna îda wa jî werbigirin paşkemekê dî ku ji kongreyê derkevin werine vê derê em ê helwestê wan jî werbigirin taybetî hindek zanyarê zêdetir jî em ê ji wan werbigirin. Dilxwaz biborîn min bihîst ku endamên kongreyê telefonên wan mobaylên wan ji wan hatine standin rast e ev yeka? Dil bixwîn her kesê ku herê koşka serokayetiyê bêgoman mobaylê wî li ber dergeh ji wî dihête standin. Ev kesê ku îro çûn di nava kongre de beşdar bûn hemû çi kesê rojnamevê an ye jî kesê ku di nava kongre de hazir bûyî mobaylê wan ji destê wan hatine wergirtin. Mobayl wan nehate dan renge piştî ku kongre xilas bûbê mobaylê xwe wergirtibin dil bixwîn. Gelekî spas her tiştekî nû çêbû tê dîsa li gel me bê Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed.